Me dans kir. Keçkora me dans kir. Xweş bû, xweş bû. Ê xweş bû. Tiştî wergî me nedîbû. Belê. Xalê Cem, tiştek meraq dikim bi rastî. Fermo. Meselen wê demê Kurd pir kêm bûn li vir. Hûn çend kes hebûn? Karekar tune bûn. Tune bûn. Ê Sûriyê tune bûn. Erê tu belkî yekemîn kesî Kurdê Sûriyê ku hatiye vê derê. Erê. Berî te te kes. Tune bûn a. Te meraq nedikir bibînî Kurdan. Tu nedigeriyayî li wan. Tu çawa bibînî? Ez ke kê bibînim? Hindik bûn jî, xwendevar bûn, hinek li Berlînê bûn, hinek Dîsseldorf bûn, li vê derê li Bonê tune bûn. We çawa hev didît, munasebet çi bûn, we di çi rojan de hev didît? Weke niha Newroz hebû? Newroz Walla Newrozê yekemîn min çêkir li Olmên. Ne. Ê yekemîn min çêkir. Çi sal bû? Tê bîra te sal? Ê wellahî ez zanim wekî 67 bû, 68 bû, îşekî wergî bû. Yani salê yekemîn min çêkir. Li vê derê. We çawa çêkir Newroz? Ê wellahî tiştî tu niçêkî wextê dixwaze heta me re pê bielime. Wê çaxê Kurd jî hindik bûn. Çimkî ez hatime vir, min sekir ez bi tenê me. Min ji çend hevalan re min nivîst min got werin. Çendek hatin. Xeber wê demê we bi mektûban dida hev. Erê erê mektûb bû. Mektûb bû ji hev. Telefon tune bû. Tune bû. Berqe jî me ke bikirina em diçûne hevê bonê cî xwe hebû. Me li wir Çiqas zehmet birûsk bû. Zehmet bû. Yanî we çawa hev didît? Belkî salê carekê we hev nedidît. Ê hewd kurd digeh dibê gi bi navî me hatin û gi jî li dorê bonê bûn. Çend kes di wê Newrozê de hazir bûn? Ê welle hebûn ne kurd tenê bûn. Niha Alman jî hazir bûn. Alman jî erê Alman jî. Weke 200 meriv zêde hebû. Baş bûye. Li gora wê sal, wan salan. Erê li wan sala. Kesekî belkî bi Kurdan nebîstibû. Pirek Alman jî tevlê bûn. Lê muhim bi xwe weke du sidî hebû û me xweşik jî çêkir û me nan jî derxist. Xwe vexwarin, xwarin, gi min da. Te ji beriyê xwe da. Min ji beriyê xwe da. Sala ewilî em çê dikin. Te kar dikir wê demê? Kar min dikir erê. Karê yekemîn te li Almanya kirî çi bû xalê can? Karê yekemîn min kamyon dajot. Şofêr bûyî? Erê. Cemê Komircî dişixulîm. Paşê jî min berda çûme Yapiyê. Û dûya piyê re jî ez çûme cem hikûmatê. Nêzîka si salî cem hikûmatê dişixulîm. Tu li Almanya bi tevayî çend salan şixulîye? 32 sala şixulîme. Li ser hev? Ser hev. Xalicim çend salî niha? Ez li bîst û nihî pênca Li dew çarî pênca salê 29 1929 bûme. 81 du salî. 82 sal bûme. 82 salî. Maşallah hîn jî li ser xwe yî. Şükür. Her tişt tê bîra te. Walla her tişt tê bîra min û zor spas ji wî Xwedayê re. Zaroktiya te çi tê bîra te Xalê Cem? Xweşiya yanî tiştê ku tu wisa xweş ji zaroktiya xwe tînî bîra xwe. Wellay jîn pir bedew e, pir rind e. Lê kin e. Belê. Heta meriv jînê dihese jîn xweşik e. Yanî emrê te bûye 82 sal jî tu hîn jî dibêjî jîn kin e. Pir kin e. Însan her dixwaze emir dirêj be. Ê werge neqlekê diîşe. Neqlekê diîşe ge yanê merayî ser xwe be, mera rabe, rûne kes li mera neheyre. Rind e. Û nage hinek ke li mera biheyrin na wele mera. Mesela niha tu vegerê ciwaniya xwe. Berî 50 salî em bêjin. Belê. Tiştê ku tu niha dixwazî bikî çi bin? Ê wele tiştê ge dixwazim yanê gî bûnî. Tiştên her min dixwastî. Milete. Kurdîtî. Yanî em jî wekî vî xelkî bin. Em ne li dijî xelkê ne, gerek e em jî wekî vî xelkî bijîn. Xwestina min hewe û xwestina min bi cih bûye. De rast e însan hîn tiştî xweşik dixwaze û kurdan jî nû dest pê kiriye ji vê xweştir em nabînin. Me got 50 sal in tu li Almanyayê, 50 sal. Cara yekê kengî vegeriyayî? Cara yekê salê 64 ez vegerîm. Ez hatim paşê min aîle anî. Min aîle anî 20 sala neçû. 20 salan venegerî. 20 sala neçû. Te çawa tehemul kir? Ê walla wext wer bû, mişkile çêbû. Em badî 20 sal em çûn, em girtin got. Serê we êşandin. Serê me êşandin. Xalê jin te bîriya çi dikir bêhtir ji welat? Te bîra çi welat dikir? Çi gundê xwe, çi Efrînê dikir? Bi berî bîra dê û bavê xwe dikir. Û pîreka min bû, zariyê min bû, min bîrê dikirê, neqla ewilî. Ê paşê ehbab hebûn, dostê me hebûn. Me bîra dosta dikir, wan bîra me dikir. Em diçûn me dostê xwe didîn, dê û bavê xwe didîn. Çiçikê bênê me jî derdiket û em diftirîn. Ji welat bêhtir tu li vê derê maye. Belê. Yanî salên te herî zêde li Almanya derbas bûne. Belê, belê. 50 sal Ê werge. emreke. Weke welatê xwe dibînî Almanya? Min cinsi biriye. Belê. Û ge ez dê cinsiya di jî bibim. Belê. Û sisiya jî bibim, ez nabime Alman. Çima? Ê ez Kurd im ha. Ez herim nav axê xwe bênê min zêde derdikeve. Ez çiqasî li vê derê me, ez xerîbek im li vir. Lê wextê ez herim ez nêzîkî hudûd dibim bênê min zêde derdikeve, xweşik dibe ji welatî min re. Almanya weke welatê xwe nabînî? Li dinyayê Tişt nabe welat. Welat tiştekî pirî xweşik e. Wela weko sal nelvirim. Dîsa zî ez bi hezretê welêt im. Bi hezretê welêt im. Niha çi zehmetî dikişînî Xalicim? Niha, niha. Di vî emrî de, di vî temenî de, di 82 saliya xwe de li vê derê çi zehmetî dibînî? Çi zorî dikişînî? Zehmetbûna xwe te dî em bi tenê ne. Ez û pîrekê xwe. Îsan dizewicê bi tenê ye û wextek zemanek tê dîsa bi tenê dimîne. Qiçkê me her yek li kor îşê xwe ye. Û Alman jî ne wekî welatî me ne. Welatî me cîranê dihe neqla werin sekin. Sibe xweş, hêvar xweş, halê we çi ye, hûn çi dikin? Li vê derê ew tişt tune? Na. Kes li kesî napirse? Na, na, na. Kes kesî napirse. Xweş e, ne xweş e ev? Wella ne xweş e. Tecrûbe te heye, yanî 50 sal e li vê derê mirov li hev bipirse xweş e yan haya kesî ji yê din tune be xweş e? Kîjan xweş e xalê can? Wella. Adetên me xweş in yan yên almanan? Ê adet Li cem min adetê me xweş in, em xwe nêzîkî hev dikin. Em xwe nêzîkî hev dikin, Alman wergî nakin. Tu li cem me karî cem yekî tu dori derî, tê bankî li mal e ne li mal e. Ê li vê derê gerek e tu wextê bibî. Tu bi xwe weke Almanan î yan weke Kurdan î li vê derê? Ne mumkun e em bi Alman. Na na edet edetê xwe de qesta. Adetê min. Ha meselen te got hinek tên ziyareta we yan hûn diçin ziyaret. Tu weke Almanan diçî ziyareta nas û dostên xwe yan weke Kurdan? Ê na ge mesela em bên ez werime cem te tîl kolonî. Belê. Ê çêtir ez telefonî te kim ez werim belkî qet tu neylim mal bî. Demeke dirêj e li xerîbiyê yî. Belê. Xurbet tema xurbetê çi ye? Tema xerîbiyê ji bo xalê cim çi ye? Tema xerîbiyê tu tim dibînî tu yê xerîbî. Yani tu. Rast e hoxo sal em li vir in. Em vî alemî re didim distînê wala gij ji me razî ne û em jî jê razî ne. Lê dîsa gel welatî min be ne wekî vir e. Bi tonakî din e. Dema diçî Efrînê, dema diçî welat, bîriya çiyê Almanya dikî? Bîriya vir dikî xaric? Wela ez bîra vir nakim. Tiştin heye meselen Tu li vê derê tu çi dixwazî tu dibînî. Erê. Li cem me besa pir wext neqlo heye derê tişt digerî tu nabînî. Yani dema diçî meselen te dî tu her sal idî diçî ziyaretê yan her du sal sê her du sal sê salan carekê diçî li gundê xwe li bajarê xwe nava mirovên xwe de dimînî tu bîriya vir nakî. Wela ez bîra vir nakim na. Ez bes bîra qiçikê xwe dikim lê wekî din bîra vir nakim. Yanî ji Almanya tenê qiçikê ten tên bîra te, zarokê ten tên bîra te. Ê ez ke wekî.